Radyoya hindik lê rindik. Sare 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 Ez herim ber germê bê ku bikim şermê. Roj baş selam aleykum. Çi hal e? Hal halê nêriyê kalê serkendal e an jî xweşhal e. Diviya xweşhal be, gerek xweşhal be. Mecbûr in xweşhal be. Derfet derketî meydanê digel tevav û duman û tofanê, alozî malozî, vî alî vî alî neyse anyway çare dikem ne bi hev re ne, hûn li mal in em li vir ne, em rûniştine hûn ser pêyan e, li her ciyan e, li meydanan e, Rojava û Bakur, nêzîk ne dûr, li her ciyê cihanê aha vê gavê li meydanê gudariya me dikin. Radyoya carna ha, carna ne hemû carî, radyoya serbixwe ya hindik lê rindik mijar, rojev û gundem e. Germtir ji her dem e, bi enerjî, xwe bawerî, bê ku wext bikujî lazim e bi huşmendî, ne sergerdan û derbendî, xwe amade bikin bo her çişî, başî xirabî, xêr bêr, şer wer her bo her tiştî. Rojhilata Navîn yan jî Navîn ya rast dikele pele pele. Em dibînin bi taybet hûn ku li vê ne li meydana ne têv û diçin çavdêrî dikin wedî ku dinya dewran dewran a ne hemêşe bi keyfa hemûyan e. Dor tê her kesê, zarok, piştingê genc, kal û ketina çal û mirin û çûn lê çi pey xwe hêştin giring e. Ger ku dor jî vere dor tê yanî bo hemiya tê. Dora der û cîran Tirkî. Hele hele Îran. Aniha derheqa vir ra, aha li vir a, derheqa vir ra, hûn ê çi bêjin ji min ra? Derev û virên ku îro rojê bi taybet li Tirkiyê hela me ne Bakur û Tirkî paşî ne em dest pê kerin Rojava germe germe piştî em ê verin ku derê em ê verin Bakur. Rojava min got derfetek çêbûye çava bikar bînin Rebbî me çok şükür. Hem di varê dîplomasî hem yên ku ji awa şêlûa digirin masî eşkere û eyan e li ber çavan e. Bi hêz û xwebawerî aliyê dîplomasî ku tê ser çava. Kerem ke rûnên, oturelim, danişelim, konuşelim, barışelim, savaşelim. Eva ne berdevama maşallah duvarê diplomasî û dünyalık jî vî alî Ewropa, Emrîka, kelegayê mezin, hindek li pey dibezin, hindek li dijî dixezin û yan bûyan dengek bo cara yekê heye. Ku Kurda em tenê nahêlin hindek qezanc û feyde hinek jî a dest li ser wijdan da da. Ji ber vî yekê îro rojê bi her hal nav heye min got yanî Rojava hem bi dîplomasî hem bi hêz û xwe rêxistin û qudret û eve digel tevavî dediqudî medequdî hay efendime soyleyim demokrasî tune ye vî alî vî alî nahêlin em tiştê xwe bêjin em jî hemû mîna hev in hevdeng in hevreng in hevfeng in tişt miştê vilo gîzlî vîzlî bi der û cî. Cîran evane hemû hene rexne ku lê tê kirin lê çok şikul serpêyana amadel meydana. Lê em verin rewşa îro Tirkiyê ew gotina aniha li vira derheqa vira hûn ê çi bêjin ji min re? Tirkiye sosyal medyası, radyo, televizyon, gazete dibarîne direva li ser min û te. Hûnê hatine wer caş Kurda kiriye, rêbertiya Kurda kiriye, aliyê Kurd kiriye, partiyên Kurda kiriye, otulelim danişelim nizanim bibeme parlemanê oyan buyan û tişteke hêj neqewimiye taze gotubêj û muzakire ji te û ji me re em rûniştine lê mixabin Virre virr û direva hing berpirsiyar û sosyal medya û televîzyon û galante gazatê van serê xelkê tewlehev kirine. Tiştek nema, me xilas kir, me teslîm kirin, bîtirdix, kestix, qodix nizanim çi kir û piçkê wijdan, piçkê ensaf, axa xelk bi çavê xwe dibîne ku çi dikin çi nakin hê tiştek niye. Mesela Kurda tê parlemanê muzakere û gotubêj berdeva min hêj tiştek hê nedeva min. Aştî aştî ji xwe zû da aştî ku aştîş nebe ji xwe şer berdevam dibe her gav ji piştî rûniştina aştî şerekî pir pir dijwar û malwêranker devam dike. Ev jî heye li meydanê. Rûniştine tînin dibin heta eşkera nebe, pîçkê bisekinin serê xelkê tewlehew nekin, bi dek û dolap û direw û oyan bûyana û tişta tînin meydana be guhê xelkê morala dixwazin xerab bikin tiştek wilo nîne pîçkê wijdan hê tiştek çênebûye teslîm êtix bîtirdix silahlandirdix nizam çitix kuro. Keçê raydarê Tirka ha neyse piçkê jî wijdan. Tabî di vê meselê de Kurd min çend cara gotiye eger weko tîm tîma futbalê topê bînin vî al vî alê bi taktîk û stratejîk biçin pêş ev ê golê bixin. Topê bixin golê, bixin qeleyê. Lê ege bi serê xwe tenê ez û ez xwedî rez û pez kes pey min nebe singî mirov dikare bixisire jî yanî tehlîke û bi ve û metirsiya dek û dola bo xeter meteraş heya min ku mîna Di tîma futbalê maça futbalê var jî heye, hekem jî hene, zindî tê veşandin jî heye lê dîsa ha dek û dolab û filan bilan. Mirov gere huşê mirov serê mirov be, mirov wekû tîm bileyze ne wekû kes, wekû bîrê divê kêşekêşa ku îro li meydanê heye. Tabî vê beynê da hinek jî em mecbûr in xwe ji rexne bikin carna em dibêjinê neqîze derdora Ûrûmiya ji zixtik re dibêjin neqîze. Yere yanî carna ji lazim e em hinek zixtik û neqîze li xwe bidin. Li çapemenî û radyo û televîzyon û weşan û tiştê xwe jî bidin ku pele pele hîç nebe. Hîç nebe xebera nûça em zû bidin, tişta zû bêjine xelkê, texîr nekin serê xelkê, tevlihev nekin ku biçin qaynax û ser çawa û ser kaniyên televîzyonê dî xezetê dî ji xwe li ber sekinîne teşqila çêkin. Em gere bi lez û pez jî hîç nebe nûçe. Şirove vîrima ji nekin û çap dan filan kes çû filan dît. Filan serok wezîrê İsraîl wilo telefon bo filan kir. Filan filan evan kir. Serçava em bin bê şirove bê yûrim heta derdikeve çi netîce û akam. Neyse serê min ve min serê vê îşand ew tiştê min gotî Min vehûnandiye ha esas ji xwe kar di vir de ye ez qumekî ji çaya pûnk û ne'naya bêşiker bidim ez ê vegerim ji vir re bixwînim. Ew xweş vê bêhnê vê tamê. Devema heftiya borî ez ji ber bêjim ez gorî. Mijar gündem rojev e. Rast e ya min go ev e. Ger ku ve divê ve xast rojhilata naverast piştî beşer helweşiya. Piştî beşar helweşiya dora hinên din haşa. Piştî beşar helweşiya dora hinên din haşa. Watê qutarbûn tune ne hecent ne behane. Ji wan nayê qebûlkirin. Yê tewtiş bi talan birin. Yan gel rewşa demê xwe ayar dikin gel xemê ne ku yê bên daweşandin, rût û qût û şelandin. Ew bo der û cîrana, Tirkî, Îraq, Îrana derbas dibe gîçerlî, ev yek eşkere bellî. Bo Kurda jî ev yeka li ber çava li ser rêka, mîna leyza futbalê. Top tê vî al vî alê. Ger Kurd wek tîm neleyzin, her kes ji bo xwe bibezin, vê bixisirin, bidorînin, topê di gola xwe de bibînin, tabê rola hekema, dawer di va serdema tevî va ro çavdêra rolek giring digêre. TV bi zindî diweşîne, her kes bi çavê xwe dibîne. Sosyal medya bi lez û bez, mîna gurê dikev nav pez. Rast û direva tevlî hew, gorek xwe dibêje ew. Da bişkêne morala, rastiyê derxîne vala. Wek şivanê direvîn her roj vira radigehîn. Dibên carkê şivanek her roj hema herdanek dikir gazî û qîrîn hatiye gurê dewbixûn. Zû bi hevara mi verin, gur tew pezê mi xwarin. Gundî diçûn hevarê didîtin direwe çend carê. Rojkê heb rastî gur hat, ket nav kerî xwar cot kat. Hindî şivan kir hevar, bi hevarê neçû kes îcar. Gur pez gura bi didana, şivan bû peşîmane. Gurê pez gura bi didana, şivan bû peşîmane. Ku cardin neke vira, direva ji min û te ra. Ew yek sosyal medya da, hele hele diya Tirka da, Radyo, TV, gazete, Firat reşîne bo te. Quncik li van bûye tarî lema dikin vî karî. O qere bo qere benzemez. Kurdê berê nîma ez. Bi dek dolap yalana, bi xapandin û talana, biguhorînî encama maçê, yê mesen ewil û naçê. Hem ne'lê bidî hem bizmarê, vê bixisirî di vê qumarê. Çox şükür hin li Ewropa cîranek tew Emrîka bêdeng nînin wek her car. Wan çi xer heye îcar. Kêm jî be ev car wijdan bi feydê hatiye girêdan. Tabê rîska xweş heye, hinek xeter bi ve ye. Ger ku Kurd Kurdistanî divê leyza hanî nebin şiyar hûşmend vê bikevin nav dehf û bend. Lewma di nav gîçelê aloziya pelepelê ji me baştirîn derfet bê behane bê hecet hatî derketiye holê ku topê bixîn golê. Belê radyogudarên radya car niha ne hemû carê vê carê jî devama rojev û gundemê bû. Qala zerretil misqala wijdana derevîna medyaya Tirka min got. He, serê xelkê tev li hev dikin. Teslim oldu, bitirdik, yıxtık, qaçtık, qoxtık, fıxtık, mıxtık, kurubesek. Aniha li biradera qavranê çi bêje ji min re? Direvên medya û hinek rayedarên Tirka ku hîç tiştek nebûye xilas kirin bîtirdiler. Ha direvîn dirya. Kurdê me dibêjin ha yê ku pir direv gite got ha direvîn diriya. Ew mijar wekû her car heftiyê bên jî heta rewş şiloya em jî yê gundemê bigirin bi germê û ji we re pêşkêş bikin. Mala ve ava ku ve gudariya min kir. Radyoya hindik lê rindik.